Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evê vîdeoyê de em dê behsê hedîseke Pêxember sallallahu aleyh ve sellem keyn û hem dê bêjîn hem ji dê şîrove keyn û me'na keyneve. Hedîsê de dibêjîtin hêj pênc tişt nehati qedr û qîmetê pênc tişta bizanin. Ya êkê hêj pîratî nehati qedr û qîmetê cahîlînî û gencatiya xwe bizanin. Bi rastî cahîlînî nîmeteke gelek mezin e. Eger mirov evê cahîlîniya xwe ciwan derbas biketin, ew jiyana ku Xwedê bo me emir kire em wê jiyanê bijîn, wextê em dipîr dibîn înşellah em peşîman nabînewe. Ewro gelek însanê me yê dipîrê tey yê li çûkê xwe den yê peşîman in ku cahîlîniya xwe cahîlîniyeke ciwan û baş û mifa derbas nekiriye. Vêca tu jî eger hes nekey pîratiyê de peşîman bibîyewe cahîlîniyeke baş û mifa derbas bike. Ya diwê dibêjitin heta nexweşî nehêtin qedr û qîmetê bedensaxî û silametiya xwe bizane. Bi rastî em hemû nexweş dibîn. Gelek însanê me nexweşiyê giran jî li ser da tên. Belê hêj mirov nexweş nebûy, mirov qedr û qîmetê bedensaxî û silametiya xwe bizanîtin. Çunke eger tu saxlemiya xwe, bedensaxiya xwe ew qedr bizane, wextê tu nexweş dibijî înşellah tu gelek xemdar nabe. Çunke tu wextê selamet, wextê bedenê te yê bi saxlem û baş, te hingiya qedrê ew tiştey dizanî, te gorev hindê te karit kir û te tu jiyana xwe tu dijî. Ber wê hindê eger peşîman nebîyewe, hêj tu nexweş nebûy, qedr û qîmetê bedenê xwe û saxlemiya xwe bizane. Ya sêyê hêj feqîrî nehat qedr û qîmetê dewlemendiya xwe bizane. Ew dewlemendiye çi ye? Ew e ew niye ku tu gelekê dewlemend û zengîn bi. Ew e ew e eger parek destê te dabît, ew parey ciwan emel bike bi kar bîne da ku nekewiye feqîratiye. Yan tu yê bi hal xweşî halê te yê xweş e, qedr û qîmetê wi hali bizane wextê tu feqîr dibe da ku peşîman û daxatî dilê te da peyda nebîtin. Vêca esen ew e dibêjte te, yanî ciwanî dewlemendiya xwe, parê xwe, samanê xwe emel bike, hêj feqîrî li ser te nehate. Vêca eger tu hes nekey peşîmaniya feqîrîniyê bijî, parê xwe û samanê xwe û malê xwe ciwan kar bîne û emel bike. Ya çarê bijîtin hêj meşxûliyet ser te de nehati, qedr û qîmetê wextê xwe yê betal bizane. Nuşamet detin ku em tebêt ew zeman û wextê Xwedê daye me gelek ciwan kar bînîn da ku peşîman nebînewe. Çunke bi rojekê Xwedê Teala bo her saniyekî bo her deqekê wê hesaba ew zemaney dê li me ketin. Ber wêndê zemanê xwe ciwan derbas bike da ku tengahî da ku meşxûliyet ser te de nehêt. Ya pêncê dibêjitin hêj mirin ser we de nehati qedr û qîmetê jiyanê û heyatê bizanin. Ev e ji nuşamet detin ku em hêj negehiştiye mirina xwe, tevî di gelek gelek hişyar bîn. Ew ê jiyana em tê de li gor Quran û sunneta pêxember, li ew jiyana ku Xwedê li me dixwazîtin, ew ê jiyanê bijîn da ku hêj mirin ser me de nehat peşîman nebînewe. Çunke em hemû dizanîn mirin rastiya jiyanê ye, rojekî em hemû dê mirîn. Vêca ey xwişk û biravêt min, qedr û qîmetê ewan tiştane bizanîn, da ku peşîman nebînewe, her şad û bextewer bin.